Zankoya devleti ya zaman zaniya Moskova beriye çend rojan dest bi saleke nuya perverdehiye kiriye ku ev 4 salın teda legel çil zamanın din en cihane zamanı Kurdî jî têhin kirin. Xwendekarên ku zimanê Kurdî hîn dibin dawiya vê salê de dîplomayên xwe yên bakaloriyayê werbigirin. Lê piraniya wan dixwazin masteriyê jî bixwînin û heta doktorayê jî biçin. Ji vê komera dibêjin koma Kurdî. Herçend ji bilî zimanê Kurdî wan zimanê îngilîzî û zimanê din jî fêr dibin. Lê yekane koma ku di dîroka Rûsyayê de ji pola yekê bigire ta pola çara bê navber ziman, çand, kültür û erdnîgariyê Kurdistanê fêr bûne niha jî amadekarî dikin ku serdanê Kurdistanê bikin û xwendina xwe li wir berdewam bikin. Pola Kurdî sala 2016 bi destpêşxeriya mamosteya Zankoya Dewletê Kurdnaz Vadim Makarên ku hat têvekirin. Armançî perwerdekirina kadrên dahatûyên ji bo Wezareta Derve û saziyên dinên dewletê ye. Я рассчитываю, что студенты группы هیوی ما اوکو خواندکارین کوما ما و پرورده خوا نتنه لزانکوین روسیه بردوام بکن. هر وها اوه دل زانکوین دولتین بیانی جی بخوینن. کو تیدا پرسگریکا کردی ته هینگرن. از دو خوازم کو باشک جوان هر یکیم 2-3 کس جوان ماستر خوا لزانکوین کردستان تمام بکن. اویا گل گرینگه. наши студенты не только курский язык. xwendekarên me ne tenê zimanê Kurdî hîn dibin. Ev kultur û edebiyat, aborî û siyaseta Kurdistanê jî hîn dibin. An ku ev ê bibin pispor ne tenê li ser zimanê Kurdî. Herî giring ev e ku ev ê bibin pispor li ser Kurd û Kurdistanê bi tevahî. Sê xwendekarên Zankoya zimanzaniya Moskovayê ku piştî çend rojan de ber bi başûra Kurdistanê ve birêkevin pir bi kelecan û bi hêvî ne. Zimanê Kurdî pir balkêş e û gelekî pewîst e ji bo cîhanê nû jin û ez difikirim ku biçîne Iraqê Kurdistan ji bo xwendina min ji bo xwendina zimanê Kurdî pir baş bibe. Ez dixwazim magîstre bibin dî pola edebiyata Kurdî dî Zankoya Salahedînê Eybî bibim. Ez dilî şame ku ez biçim Kurdistanê ez xwarin me yetem ku zimanê Kurdî hîn dibin li ber li Rusya û em bawer dikin ku ev nerît berdewam bibe. Ez gelekî dixwazim biçim Kurdistanê çimkî ji ber ku ez dixwazim bi gelê Kurdistanê naz bikim, ez dixwazim li Kurdistanê rewetî bikim û ez dixwazim hevalên nû bibînim. Rêveberiya Zankoya Moskov giringî dide bi peywendiyên li gel Zankoyên Kurdistanê û pê bawer dike ku ev yek xizmeta peywendiyên Rusya û başûra Kurdistanê dike. Peywendî bi zankoyên Kurdistanê re bû me gelek giring e. Di serî de ji bo pêşvebirina peywendiyên rast û dostane di navbera her du dewletan de. Da ku ev yek pêk were, pêwîstiya me bi perwerdekirina pisporên bi kalîteya bilind heye. Ji xwe zankoya me jî pisporên wiha perwerde dike. Mamosteyên Zankoya Moskov dixwazin ku sala bîstan jî polekê bi zimanê Kurdî berêxistin û zaravaya soranî jî lê bi zêdekirin. Bêguman ev tenê hêvî ye. Lê ya real ew e ku îro sebra yekemîn derçûyên dahatû yên pola Kurdî êdî naye ku xwe bigihînin Kurdistanê. Hemşe Dadê, Rûdaw, Moskov.